Ji dema ku hikûmeta Sûrî ya demkî di Şibata 2014 de hatibû ragihandin û hin endamên Kurd di wê de beşdar bûn. Hin bi navê partiyên ENKS wek beşeke ji Îtîlafa Sûrî û hin jî bi navê xwe wek kes. Lê ji bo herêmên Kurdî vê hikûmetê çi pêşkêş kiriye ta anha tiştekî berçav tune ye. Yani me gelek karêke kirin, me projeyeke kirin ji bo herêma herêmê Kurdî bêhtir îdara zatî ev qebûl nedikir em karibin wê dekê bi navê xwe bikin, dixwest her tişt bi navê wan be ev yek. Aliyê di herêma me ew me bilgê Daeş ketêne ew dekê ji wê dekê Daeş jî bi derb kêr qebûl nakin zaten dibe ew kafir em qebûl nakin kes derbasî nav me bij xeyrî riya me pê. Beşdarbûna Kurdan di hikûmetê de peyameke ku rikberiya Sûrî dixwaze pêşeroja Sûriyê piştî roxandina rejîmê ji hemû pêkhateyan re be. المشاركة الكاملة لكل المكونات هي Beşdarbûyîna hemû pêkhateyan garantiyek e bo avakirina welatekî ji pêşerojê re ku mafên her kesî tê de parastî be. Kurd di hikûmetê de beşdar in û gelekî çalak in û gelekî kar kirine bo pêşxistina xebata vê hikûmetê. مشاركة فعالة وجودا ونشاطا وعطاء. Lê raman û bêrdozî tiştek in û pêkanîna wan li ser zemînê tiştekî din e. Gelek gazin ji berpirsên vê hikûmetê têtin kirin ku ew bi şêweyekî rasteqîn Kurdan di nav xwe de napejirînin. Tu pehr tune xelkê me hatinin bi rastî bi keda xwe hatine. Yani gerek pehra me xweşik tê de hebaya hesab bibaya. Gelek hevalê me hene di wezareta de têgihiştîne û imkanatê we hene bi keda xwe hatine bi rastî yani. Yani tu pehr ji me vê hikûmetê yan îtîlafê yani wek çavdêrîk nisbetî mukewnê Kurdî a em dixwazin hebe em nabînin û kêm e. Dîsa ez tekîd dikim ser vê na gerek hebe. Ji mer jî baş e, ji hikûmetê jî, ji îtîlafê jî û bêyî wêna wê ev hikûmet jî û ev îtîlaf jî wê seqet bê wê nikaribe bi arkê xwe re bi rastî ye. Nûnertiya hikûmeta Sûrî ya demkî ji şoreş û miletên Sûrî re ta çi radeyê ye? Ev pirsa gelek ji pêkhateyên Sûriyê ye, bi taybetî ya Kurdan e. Îmad Kurd Orient News, Entab.